Meclîsa Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hefteya borî biryar da ku deriyê xwendinê ji bo xebatkarên Rêveberiya Xweser ên ku di dema Şoreşa Rojava de ji xwendinê dûr ketine ji nû ve veke. Li ser vê biryarê Zanîngeha Rojava di 11 Nîsanê de bi daxuyaniyekê diyar kir ku ew hejmarek beşên zanîngehê li pêş kesên ku dixwazin xwendina xwe temam bikin vedike û derfeta xwendinê ji wan re dabîn dike. Di vê derbarê de endamê Desteya Rêveber a Zanîngeha Rojava Aram Hesen ji Kemîraya Rojava TV re axivî. Proje ji bo karmendên Rêveberiya Xweser e, karmendên ku beriya niha zanîngeh xwendibûn lê ji ber şert û mercên şoreşê tevlîkarên dezgeh û sazî û desteyên Rêveberiya Xweser bûn, êdî dest ji xwendina xwe berdabûn. Niha wî derfetî em pêşiya we vedikin. Kesên ku dikarin tevlî bibin divê herî kêm salek li zanîngehê xwendibê ya di dûa jî divê herî kêm ew du salan karmend bê li gel Rêveberiya Xweser û pêwîst e niha jî li ser karê xwe bê. Ji xwe niha ji 15 vê mehê wê dest pê bike heta 24ê meha ku em niha tê de ne. Belgeyên pêwîst divê xwendekar pilenameya xwe ango keşf elematê xwe ji zanîngeha xwe bîne. Ew yek ya dî gerek heşt sûretên kesayetî jî bîne, belgeyekê ji komîna xwe bîne û ji saziya ku tê de kar dike jî gerek belgeyekê bîne tê de diyar bê ew ji kengî ve karmend e û gelo niha ser kar e yan na. Her wiha Aram Hesen da zanîn ku di Zanîngeha Rojava de pergaleka xwendinê ya akademîk tê meşandin û ev yek nîşaneya pêşketineke mezin e. Yani niha li Zanîngeha Rojava heta radeyekê astek akademîk bi cih hatiye. Xwendekarên ku tevlî zanîngehê dibin û derdiçin astek zanistî baş bi dest dixin. Di piştî derçûnê de jî piraniya derçûyên zanîngehê di dezgeh û saziyên Rêveberiya Xweser de bi cih dibin û hem pêşaniya kar ango ewlewiya kar jî timî ji derçûyên zanîngehê me re ne. Beriya demekê û piştî rûxîna rejîma berê, her sê zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê amadebûna xwe ji bo pêşwaziya xwendekarên Sûrî yên ku ji ber bûyerên berdewam li welat nikarîbûn xwendina xwe biqedînin diyar kiribûn. Bi dawî bibe.